Silav, roj baş, êvar baş hevalno. Îro em ê hinekî mijarên balkêş analîz bikin bi mîvanê min Remezan Kerîm re, siyasetmedar. Alarma êrişeke nû heye li ser Kurdan, ka em ê binêrin kîjan herêmê Kurdistanê di hedefê de ye, hêzên êrişkar kî ne, çi li benda me Kurdan e û Kurd ji vir û pê ve wê çawa werin parastin. Ev hemî pirsin li pêşiya me ne. Hêz û teqeta me, enerjiya me, îrada me Kurdan heye gelo em xwe biparêzin li hember êrişên muhtemel ku li benda me ne. Alarma êrişeke nû, pîlan projeyên êrişên nû, hêzên navnetewî ka ew çawa difikirin di derheqê me Kurdan de, Remezan Kerîm amade ye. Ez hema bigirim jor. Mamoste bi xêr hatî. Êvara we baş li ser xêrê bin gelek spas. Bi rastî roja îro ku di dîroka gelê Kurd de rojekî tarî ye. Em bi vê rojê ya sisiyê tabaxê qirkirina bi komel, qirkirina bi komî ya Kurdê me Êzdî şermezar dikin. Eway li Şengalê rû da. Bi rastî hem wekû netew Kurd bûn, hem jî wekû ola Êzdayetiyê ev komelkujî pêk hat bo wê yê me şermezar dikin bi tundî û ew şehîdên vê qirkirina bi komî û her wiha hemû şehîd eway ku bûne qurbanî eway ku ji bo rizgarkirina wan parastina wan em hemû bi bîr tînin ewana rometa me ne. Spas kerem ke. Niha tişta pirsa esasî Şengal tişta ku hat serê Şengalê gelo îhtîmal heye xwe dubare bike li deverekî din ên Kurdistanê? Pirsa me ya esasî ev e. Heqeten tu dişopînî, tu dinêrî hêzên cîhanê çi difikirin derheqê me de? Pêşî tu meselê veke hinek ka kîjan xeterî hene li pêşiya me û paşê em hêdî hêdî dakevin nava meselê. Heqîqet zanî heger em ez dixwazim îro em ra wekû rastî he wî bêjim her çendî tal be hemû bernameyê min û we çendîn bername me çêkire hindik me jimar bibe 20 Me berdewam hêvî de gelê Kurd bawerî de û rast jî derketiye di meselê pêvajoya aştî de gelek mesela de. Lê îro em hinek rastiyê tal bêjin. Divê miletê me vê rastiyê bizanbe. Û hêvîdar in ku eva pêk neyê. Yanî 100% lewê Xwedayê mezin e. Em dixwazin hinek rastiya bêjin bi bê sansûr. Heqîqet heval Bedran bi rêgey Bedran dere bi rêgey kanalê we em dixwazin tiştekî bêjin. Hegera dubarebûna qirkirina bi komî li ser gelê Kurd li hemû dema zêdetir e. Li 2014 zêdetir e. Allah Allah. Û û belê û pozîsyona gelê Kurd mixabin ha mixabin. Pozîsyona gelê Kurd li 2014 li 2014 li gelek mesela da yani gelê Kurd bihêz e bes pozîsyona xwe di di giştî de yani zayıf. Sala 2014 min tabî li gel şermezarkirina bi tundî ya qirkirina bi komî heman demê ya Kurdê me Êzdî li Şengalê di heman demê jî qirkirina bi komî ya Barzaniya eway ku pêk hat li seretayî destpêka salên heştiya em vî jî bi tundî şermezar dikin û ew şehîdana ji bi rometa me ne. Heqet Enfal û Helebce hemû qirkirinên bi komî ji kevin de heta niha yê zemanê Şêx Seîd, Seîd Riza wan Dêrsim. Îro vebikim ser wê meselê. Çima? Salê 2014 dema opozîsyon çêbû xwe destpêkê çi bû em bêjin ku dema li dijî Esed em bêjin bihara Erebî bi giştî çend welatê Erebî dest pê bû. Opozîsyon derketine ser cade û navberî hinek eşîret û opozîsyon em bêjin li Dirha, li Hema, Homs çend zarok destpêkê li ser dîwar nivîsîn, gotin dora te ye jî doktor. Wana çû ew girtin, destgîr kirin ew zarokana ku eşîret çûn zaroka berdin, gotin em wan zaroka azad nakin. Biçin zarokê din çê bikin. Heger hûn nikaribin heşa ew ê xwe bînin jinê xwe em ê îtir wê de dest pê kir. Hinek hêzên navdewletî navçeyî dîtin ku bi quweta gel Esed narûxe, ew dema çi hêzên radîkal hebûn li dinyayê sed welatên dinyayê kom kirin hanîne Sûriyeyê bo hikûmeta Esed birûxînin li 2011 danzdeh di wê rewşê de û piştî Sedam jî rûxa 2003 ev 2014 jî hate ser 11 danzdeh hêzê DAIŞ çêbû. Dema hêzê DAIŞ çêbû êrîşê Kurda kir. Êrîşê Kurda kir yanî destpêkê ev hêza dijî Esed çêbû piştra xwe bi rêxistin kir artık xwest xilafetekî çê. Bi kurtî dibêjim dema ev hêza êrîşê Kurda kir çi li Rojava û çi li Başûrê Kurdistan ew dema seferberiyekî niştimanî nava gelê Kurd de çêbû, hemû hêzên Kurda di yek cepeyekî de bûne yek. Li hemû beşên Kurdistan. Heman demê ew dema Îran, Qasim Silêmanî, Îran jî di dawiyê de hat piştîwaniyê Kurd kir. Û ew dema Biden bi ew dostaniyê Kurda cigirê serokkomar bû. Biden jî di rastiyê de cigirê Obama ew jî wa kir ku Obama jî dawiyê de bê ser xet. Belê. Bi vî awayî Kubanê neket û DAIŞ hat nêzîkî Hewlêr bû, Hewlêr nekewt. Nêzîkê Kerkûk bû, Kerkûk nekewt. Xwe planê wan hebû Hewlêr, Kerkûk wî bilî ve biçin Silêmanî, Kubanê bikeve, dawî Qamişlo. Yanî planekî mezin hebû Rojava Başûrê Kurdistan bi temamî bikeve jêr desthilata DAIŞ. Hev plana ser nekeft tabî. Di wir de welatên navçê jî meselê Mûsil Kerkûk di fikrê wan de bû. Û di dîzaynkirina Rojhilatê Navîn de hinek hêzên navdewletî dixwestin hemû sîstem têk biçe ji nû ve ava bikin. Ew planê wan 2014 ku dest pê êrîşê kirin heta 2017 bi temamî têk şika. İşte Mûsûl azad bû, Reqa azad kirin, Kerkûk Hewlêr xwe nekete dest DAIŞ. Ew plana bi temamî şikest kir. Zanî lê mixabin, mixabin. Tabi meselê komelkujiyê Kurdê Îzdî îro roja wî ye sisiyê tabaxê. Me gelekî behsa wê dîrokê kiriye. Me ew şehîd jî bi bîr hîna. Keresetekî mezin bû bi rastî hat serê Kurd. Ewana dixwastin di Şengalê de wî li Kerkûkê ji dibare kin, li Hewlêrê ji li cihê din. Lê serkeftû nebûn, Şengal hat azadkirin, hêzê Kurda hemû giştî li hemû beşê Kurdistan bi hev re azad kirin. Ca em heger bêne ser îro, roja îro û dahatû pirsa me ew e. Zêde bike Ramazan Kerîm, niha DAIŞ li holê tune ye, teqeta wî hêza wî nemaye. Yanî ji vir û pê ve ji bilî DAIŞ'ê ma kîjan hêz heye ku bikaribe wisa êrişê ser Kurdan bike ku mesela tu pir balkêş e tu dibêjî xeteriya îro ji ya sala 2014 zêdetir e. Ê ama navbera îro û wê demê de pir firqiya Kurdan jî heye. Sed du sed hezar şervanê Kurdan hene îro li Rojhilata Navîn, çek û sîlehê me Kurdan hene, îradeyekî me siyasî heye. Ama kîjan hêz dikare wisa êrişê Kurdan bike komkujî pêk bîne? Ez hinekî şaş mam ya rastî. Tamam, tamam. Zanî rêzdar hevalê birêz Kek Bedran DAIŞ xilafet ava kir paytexta wê Mûsûl bû li Iraqê beşek Hewîce li roja li Sûriyeyê jî Reqa bû newsa paytextê xilafet. Rast. Bes DAIŞ niha biye dewlet heval Bedran. Zanî Yani cemaetên DAIŞ ew hêzên radîkal. Tekfîrî, selefiyetê tund ew hêzana niha bûne dewlet. Tu basa Sûriyê dikî? Tabii. Dewleta DAIŞ eway ku li Îraq Sûriyeyê beşek li Îraq Sûriyeyê ava kir, hêzên dinyayê ew nas nekirin, rûxandin. Ne wisa? 80 welatên dinyayê pêk ve kom bûn, ew paytextê wan ê Mûsil, Reqa, ew xilafetê DAIŞ li beşek Sûriya, Îraq ava kiribûn, rûxandin. Lê niha da jî îhtîmal heye çeteyên dünyayê werin dora vê dewleta Sûriyê li hev bicivin. Na na ha, ha civiyane hatine civiyane. Daesh niha Daesh ew fikra bi çi navekî ve be. Ewana ku dema rûxan hemû li Îdlîbê kom kirin. Li Îdlîbê kom kirin wekû rezervoyek, beşek wekû penaber, wekû dîlgirtî li Elxol kom kirin. Beşekî wî li Îdl ewey li Elxol di kamp de li jêr çavdêriyê navdewletî wekû dîlgirtî bû. Bes beşê din li Îdlîbê ciyê xwe man. Hem welatê navçe hem welatê navdewletî li wê bi cî hiştin. Piştra ewana di encamên guftûgoyên çendîn sal rêkeftin, DAIŞ xwe guhart. Yanî qilifê xwe guhart, fikir na. Yanî navê xwe guhart, bêjin hinek tişta de gorankarî çêkir. Di dawiyê de hêzên navdewletî pêwîstiyê wan hebû rejîmê Esed birûxînin. Tabî Kurd neketine jêr vî barî, Rojavayê Kurdistan û heger biketana jêr vî barî jî welatên Erebî Tirkiya wê dijayetî bikirana. Dibiya hêzekî Erebî be, fermandayekî Erebî be. Ca hatine ser HTŞ'ê. DAIŞ'ekan beşekî zor çûne nava HTŞ'ê de li wê xwe kom kir. Ew hêze hat rejîmê Esed rûxand. Lê di komelkujiyê Durziyekan de ya Elewiya de ku donê jî êrîşek li ser Kurda kirin, bi taybet ew ê Elewiya Durziya yê me dîtin, mesela eway li Şengalê pêk dihanîn wekû nimûne werbigirin, heman demê jî ew şêweye dikin, mêrê wan dikujin, însanên mêr dikujin, jinê wan ji xwe re dibin. Yani di ew hêza ku hatiye ser hukm heta niha zêdetir li 12,000 kes hatiye kuştin bes di meselê Elewiya û Durziya de zêdetir li 6,000 kes 1500 bêser û şûn in. Li wana 3-4,000 keçê Elewiya û Durziya birine. Ew jî ew reaksiyonekî navnetewî çêbû eger eger ez ê niha bême ser wê. Heval Bedran ew hêza ku hat Şam kire destê xwe de ku yê Elewiya Durziya de me dît û şêweyê birêvebirinê dewlet ku destûrê li gor xwe çêkirin ji serok komar û parlament û hikûmet sîstemekî tekrawî ye tund in hem şovîniyetê Ereb tê de hem tundiya dînî tê de bi navê dîn. Bo vê DAIŞ yan jî ew fikra niha dewlet e û dewletek heke destê wan de ew yek berê wan nebû beşek li Sûriya bû beşek li Iraqê bû niha dewletek bi temamî keke destê eger ew ê Kurda lê derxin dido berê hemû hêzê dinyayê dijayetiyê wan dikir hêzên dinyayê niha piştgiriyê wan dikir dizanî Trump li gel hevdîtin kir gel Ahmed Şara Wezîrê wan ê karê derve çû Rûsya. Li gel Sîn peywendî kirine. Li gel hemû welatê dinyayê. Û temaşe bike çiqas komelkujî jî li dijî Elewiya Durziyekan kirin. Hîç sizayek li ser wan nesepandin. Bi bi berova jî bi îmzeyekî Trump, Amerîka, piştî wî Brîtanya wan hêza berova jî ew sizayê pêştir li ser wan rakir. Divê em vê rastiyê bizanbin heval be. Trump digot min bêsebr im, her zû ecele dixwazim birêz Mazlum Kobanê bibînim. Hêzên navdewletî çiqaskî li gel Kurda hevdîtin dikin. Ev Hewlêra ku em niha lê ne, bawer bike dem nebû serokê herêm, serokê hikûmet, serkirdayên Kurd hindî zor dihatin. Dem têrê nedikirê wana bibînin. Bi sire ve. Roj hebû du wezîrê karê derve dihatin, serokkomar dihatin. Lê niha îro li gel wan da hevdîtina. Berova jî ji Kurda re dibêjin çekê xwe teslîm. Berê Kurd çekdar dikirin, niha ji me re dibêjin çeka teslîm. Destpêkê Îran Komala Demokrat re got bi piştîwaniya hikûmeta Iraqê. Îran. Ewa Rojhilatê Kurdistan. Piştra Tirkiye Bakurê Kurdistan ji PKK re. Piştî wî Sûriye Sûriye. Ce navê wê ji kirine entegrasyon. Min fîlmekî Rûsî temaşe kir, qerec hene, qerec, dom hene, wan re dibêjin tsîgan. Tsîgan. Mesela digo çu e cinge. Digo e digo что ты воруешь? Digo я не ворую, я промышляю. Yani zanî yani çi? Mesela digo ez digo tu çima diziyê dikî? Digo ez diziyê nakim, ez kasibiyê dikim li ser kar. Zanî navê navê teslîm wergirtin jî kirine entegrasyon. Yani di heftenameya Stirk de te îro ev tişta got pir girîng e. Nabe wê kelîmeyê de gelê Kurd bi kar bîne, bêjin li hevhatin. Mêze bike, me temaşe bike. Îran Demokrat Komela re got, ne wisa? Piştî wî Bakurê Kurdistan Tirkiye. Piştra em bêjin niha Sûriya dibê çek warên tevre bin, çeka de ew bikin. Yani ew jî dibêje HQSD warên teslîm bin. Ca Amerîka vî dibêje, Avrupa vî dibêje. Iraq jî mesele dibê gaz û nift teslîm bikin. Piştra ewa dûr nîne ha. Piştra Iraqê ji dawa li Başûrê Kurdistan bike, bêjin pêwîst em dîzaynê pêşmerge bikin, asayîş bikin polîs. Yani hem welatên navçe, eway ku Kurdistan dagir kirine, Iraq jî welatekî dagirker e, çimkî nîvê xaka Kurdistan dest wan de bi Kerkûk ve. Ewa ji welatekî dagirker e. Sûriye jî dagirker e, çimkî dan bi mafê Kurd bi tewatî nedaye. Yani beşek bi bes hemû nede. Ev welatana çar welat û siyasetê niha Amerîka ya Trump û nûnerê wê Tom Barrack temaşe ke heval Bedran. Warê em 2000 hevalê Velî pirsekî dike dibe dibe ku hêzên emperyal yani ew hêzên tu behs dikî cîhanî bixwazin li Rojhilata Navîn bandora xîlafetê çêbibe yani pergaleke nû bînin ku tê de xîlafet hebe ev pirs e. Tamam. Rast e, belê belê. Hezanî silavê min ji bo hemû temaşewana heye ez tême ser wan jî. Heval Bedran em 2014 2025 bînin ber hev. 2014 80 not welatê dinyayê piştîwaniyê me dikirin, hema hema hemû welatên dinyayê li gel me hevxem û piştîwan bûn. Hema koalîsyonekî 80 not welat piştîwaniyê me dikirin, li gel welatên navçe jî beşekî temaşe bike. Piştî 11 sal ew hêza me dijî wan şer dikir terorîstên DAIŞ, ew fikra, ew îdeolojiya, ew felsefa, ew cemaeta dewletek Şam rûxandine Sûriya li wê bûne desthilat, hêzên navdewletî ewey ku çek didane me niha dibêjin biçin xwe teslîmê wan bikin. Rast e ne wisa. Ne ku ez vî dibêjim ewa rast e îro ewa rû dide. Dido yê me benda wî bûn ku piştî sed sal peymana Lozan sîstemekî federal li Rojhilatê Navîn de çêbe. Nûnerê Amerîka dibê sîstemê federasyon nabe. Zanî? Bo vê wê çi rû bide? Mintiqê Halep li wê taxa Eşrefiye, Şêx Mesûd û hinek taxê din bi sedhezara we Kurd hene. Hegerekî cidî heye seda not li wê qetlîamê Kurda bikin. Piştî Helebê bên bo Dêrezor, bo mintiqê Reqa û Minbic. Heger bo wan biçe ser de êrîşê nav xaka Rojavayê Kurdistan bikin. Eşîretên Ereba yên wê derê, ew eşîretana yanî bi fikra min niha va yani ew ez niha dibînim ew hêzana xwe bi rêxistin dikin. Heval Bedran ew fikra ew ê ku li Dîmeşq hatine ser hukm. Ew îdeolojî felsefê wan yê hevalên Rojavayê Kurdistan bi tewatî dijî yek dî. Bi hîç şêweyekî yek nagirin pêk ve nikarin kar bikin. Du şaristaniyetên cuda ne. Ewana jina wekû amarekî pêwendiyê cinsî dibînin wale ware hevalekî keçekî YPG, YPJ, QSD bibe fermandeyekî eskerî li mintiqeyekî de ew hêzana çon jêr destê ew yanî tenê ev nimûne di sedan nimûnê din de bi temamî ev du hêza Rojavayê Kurdistan û Şama îro ne dikarin bi hev re kar bikin ne meselê lihevhatin li ser erdê pêk na. Ya dudiya ew hêza fêrî xûnê bûye li 2011 danzdeh vir de ew hêza fêrî xûnê bûye. Ewe hêzekî ne nîzamî ye. Xwe zaten dema Amerîka divê li gel artêşa Sûriyeyê bibin yek artêş tune ye. Çete ne, terorîst in. Tiştek bi navê artêş nîne, nîzam nîne. Ewana li Daxistan hatine, li Şeşenîstan hatine, li Kazakistan hatine, li Somalî hatine, li Sudan hatine, li welatên Ewropa insanên serserî, nexweş hatine çek. Însanê tu behs dikî HTŞ, dewleta Sûriyê niha kontrola xwe de digirin. Ji aliyê hêzên navnetewî ve werin naskirin baştir nine ji bo me? Qet nebe dibin fermî, dibin rewa, êdî êrişê me nakin, zû bi zû nakevin nava xetayan. Heval Bedran, Dema heştê danzdeh wana rejîmê Esed rûxand, ew hêza xwe hatiye nas kir. Hêzên nav dewletî dewleta Sûriyeyê nas kiriye ya niha. Ew hêza xwe hêzên navdewletî nas kir. Bi serokê wan ve hevdît. Çi fayda HTŞ'ê heye ku ji nû ve êriş bike, yani bi gotina dewleta Tirkiyê bike û destê xwe bixe xîna xwîna Kurdan? Min min bername tamam min bernameyê we temaşe dikim. Zanî em hemû berdewam bi Tirkiyeyê ve mijûl in. Tirkiye destnîşan dikin eşkere. Ez niha tême ser vê meselê. Me got Dêrezor, Reqa, Heleb, Minbic duayî bêne navxweyî Kurdistan. Ya tu dibê ev mesele heg... rast dike yani mesele ne Tirkiye ye. Ez ê wî jî bêjim. Yani beşek. Piştî wî ewanay bixwazin bên Xeta Kerkûk, Mûsûl careke dinê Şengalê bi taybet Kerkûk bike. Zanî eva planek e. Nêzîkî Îranê bin piştra ber bi Rûsya. Lê ewey niha ewey niha çima ev tişta rû dide? Pêvajoyekî aştî di hêla Serok Ocalan û Serok Erdogan ve û serokê MHP Devlet Bahçelî ve dest pê kirdiwe. Modeleke bo Rojhilatê Navîn. Xwe Rojavayê Kurdistan modeleke, Başûrê Kurdistan bi giştî Kurd çi li Başûrê Kurdistan oqmeta niha ew Herêma Kurdistan, çi Rojavayê Kurdistan eway niha Bakurê Kurdistan jî çêdibe. Modelekî nû baş yê Rojhilatê Navîn. Bi bê şer bi şêweyê aştî di nava welatekî de mafê hevdû naskirin pirsa Kurd çareser bibe, ne Tirkiye birûxe, ne Kurd û Tirk hevdû bikujin, ne welat birûxe, vê pirsê bi şêweyekî medenî çareser bikin. Tabî eva li xweşa Îsraîl û Amerîka, Brîtanya gelek welatan naçin. Serok Apo vî tiştî dibêje, Divê xeterî li ser jiyana min jî heye. Mesela wextê xwe Sirri Sureyya Onder, Pervîn Buldan wan re jî digotin. Di merasîma çekşewitandinê de Pervîn Buldan wan nehat. Ji ber ku xeteriyê ji kuştinê li ser wan hebû. Zanî? Ma ciyê Ev hêz yani ciyê besê hozat lê be aqwasa di hedefê de ye. Ma çima were serê Pervîn kî? Giraniya Pervîn Buldan çi ye? Na za Zanî ez naxwazim vir bi tewatî bi bi kûrayî bikevime nav meselê de piştî bernameyê ez dikarim hine tişta te zanî wafdê Îmralî girîng e. Ku birêz Ocalan dema vî tiştî dibêje rastiyekî tîne ziman de. Rastiyekî tîne ziman de. Ev welatana Ji bo di axa Sûriyeyê de Kurda Tirka dîsa bîne beramber hevdu. Kurda Tirka bîne ew hêzên girêdayî Tirkiye. Ku ew rewşa heyî eway li Sûriye he. Heger ew çetana, ew terorîstana êrîşê Kurda bikin, dest bi qetlîama bikin, pêvajoya aştî li Tirkiyeyê Bakurê Kurdistan têk diçe. Ser li nûva şerê Kurd û Tirka dîsa dest pê dike. Şerê Kurda Tirka yê 41 sal rawestiye. Erdogan Bahçelî niha ta hedekî baş rewş kontrol kir. Lê ku ev çetana dema êrîş bikin, dest bi qetlîamê Kurda bikin, ew hêzên girêdayî Tirkiyeyê jî li wê derê. Tirkiye ferman bide yan nede, ewanayê jî êrîş bikin, Îsraîl tê navdoxeke, ew dema Tirkiyeyê jî tê, hemû sîstem, hevsengî, balans, rewş hemû têk diçe. Tu zanî di meselê pêvajoya aştî 2013 14 di meselê Rojavayê Kurdistan Kobanê de temamî têk çû. Pêş wî rewş aram bû. Ewana dixwazin careke din vî dubare bikin. Careke din vî dubare bikin. Wê demê li Tirkiyeyê jî pêvajoya aştî têk diçe û şerê Kurd û Tirka dest pê dibe. Ew tiştê ku Birêz Abdullah Ocalan û dewletê Tirk dixwazin ava bikin bi şêweyekî weqeyî li ser ers têk diçe, rewşekî nû ser li nû ve dest pê dike. Ew hêzana salê 93 Turgut Ozal kuştin. Ew hêzana pêş ku pêvajoya aştî dest pê be duwayî hevdîtinên Oslo heval Sakîna Cansiz û hevalê wê li Parîsê şehîd xist. Ew hêzana bi terorîstan êrîşê Kobanê kirin, di nav dewletê Tirk de jî beşekî nigê wan heye Gladioyê. Îro careke din vê senaryo dixwazin pêş bixin. Min ew ê ku min dibînim. Ew ê ku min dibînim. Hegerek heger bi cidî li ser ranawestin, di nava du sê mehe de herî zêde çar meh ta dawiya salê êrîşên bi ew şêwaya bi komî dikarin li ser gelê Kurd dest pê bikin û rewşa heyî bi nav bi tewatî têk biçin. Fermo. Wî rojê li herêmên parastinê yên medyayê eskerên komek eskerên dewleta Tirkiyê dest pê kirin nasnameyên gundiyan kontrol kirin, operasyonên eskerî dane dest pê kirin. Ji xwe heta niha pir zêde nesekiniye jî li hember gerîla hê jî operasyon têne kirin ama wê rojê tiştekî taybet bû. Ji ev rastî wê yekê hat ku li Sûriyê jî niha êl û eşîrên ereban tev didin, sor dikin. Doh li Minbiçê şer çêbû, îro jî ez bar dikim heye. Vê êvarê jî heta vê êvarê jî şer dewam kiriye. Asteya şer ber bi ku derê ve diçe em nizanin. Yani gelo bi civînên navnetewî ê weke Parîsê meriv dikare hinekî rê li ber şer bigire û giranî bide diyalogê. Û di rastiyê de di nava van heşt meha de ku cemaetê Emed Şara hatiye ser hukm diyalog çi li navxweyî Sûriya, çi li derva di Rojhilatê Navîn de, çi jî li welatên Ewropa ew diyaloga berdewam berdewam e. Heta diyalog veguhara ku meha Adarê pêş Newrozê Min û tu ji ew dema di zindî di me hevpeyvîn dikir, rêkeftina birêz Mazlûm Kobanê û Emed Şara çi? Min wê demê min te jî me axivî. Me got heger rast be yê me her du min û te jî yê me gumanê me hebû ku ew rêkeftina cîbicî bibe. Rastî jî bi temamî cîbicî nebû. Heval Bedran eh de belê cîbicî nebû. Rast e. Di rojhilatê navî di Sûriyeyê de di Sûriyeyê şerekî mezin xûnawî bi kuştina sedan hezar kes li rê ye û nêzîk. Ew tişta seda sed rû dide. Min eway min dibîn. Eway min dibîn. İnşallah wa nebe. Lê eway min dibînim koyê giştî tecrübê min ê siyasî yê 30 salî zêdetir. Eway xwendinê min bo wê cemaetê û rewşa navdewletî derecê yek ew cilatê ku Trump, ew siyasetê Trump û nûnerê wî eway Amerîka dike û ewê navxweyî Rojhilatê Navîn bi taybet welatên Amerîka, Brîtanya ew welatan ewê min dibînim ew hêzên ku li Şamê bûne dewlet û cilat wergirtine yanî moralek wergirtine. Qetlîamê Durziya kirin, Elewiya kirin bo wan çû ser. Heta dema wezîrê karê derva Sûriya çû Rûsya, ewana li gel pênc endamên Encûmenê Asayîş ketine nava peywendiya Amerîka, Rûsya, Sîn, Brîtanya, Fransa. Ji bo dosya qetlîamê Elewiya Durziya nekine rojeva Encûmenê Asayîşa UN. Ji bo hîç sizayekî li ser wan nesekine. Hemû jî bo wan çû ser. Heta wezîrê karê derve ku çû Rûsya li wê dawayê radestkirinê Esed nekir. Ku dema Sergey Lavrov jî got pêwîst e mafê Kurd bidin, wekû tedîtekî bi kar hîna, ji bo tedexûlê ew baregeyê wan ê eskerî, deryayî, îstîxbaratî li Latakya, li Tartusê ew ciyana û baregeyekî wan li Xemeymî heye, Xemeymî bo tedexûl nekin. Hêzên navdewletî seretayî li gel Talîban teslîmê Talîban kirin Afganistan. Talîban li wê qetlîam kir, çi kir hîç kes neaxivî. Rûsya jî nas kir, hêzê navdewletî jî. Piştî wî ew modêla ku tu dewlet teslîmê hêzê radîkal bikî li Afganistan ve dest pê kir, niha li Sûriye. Ewey ku li beramber vî asteng e zanî çi ye heval Bedran? Ewana hêzê Kurd îdeolojî felsefa Kurda ya niha ya rêvebirî wekû esteng dibîne. Ji bo ev wêna bi tewatî bi cî bibe ewana Kurda esteng dibîn. Ewana dixwazin Tu tiştê pir xeter dibêjî yanê tu dibêjî eger sibê du sibe êrişekî berfireh çêbe li ser Kurdan komkujî çêbibe tê wê manê ku hebûna me asteng e li pêşiya plan û projeyê wan hêzên navnetewî amadekariya vê îşê dikin. Ta hedekî di nava hêzên navnetewî de dezgeyê wan hene, cimaetekî wan he ser dewlet re. Ewana planê tarî di wir de çêdikin. Di vir de du heger dikare derkeve, du tişt. Tamaşeke dema êrîşa heftê Oktobir pêk hat, mesela Îsraîl, meselê Filistîn ta hedekî wekû mirdû bû. Li piştî wî dema ev rewşa dest pê kir, êrîşa heftê Oktobir, heta niha 60,000 Filistînî şehîd bûne, 150,000 birîndar bûne. Nêzîkî 400 kes eva çend roj e li birçîna dimirin. Tamaşey Gaza bike, li per çavê hemû dinyayê Îsraîl komalkujî pêk hîna 60,000 kes kuşt, zêdetir li 20 welatên Erebî hene û çendîn welatên Misilman hene. Yani quweta Filistîniya ji ya Kurda zêdetir e. Rast e. Wekû mes wekû meselê Ereba. Yani lê dîsa jî lê dîsa jî İsraîl vê pêk tîne û Trump û Netanyahu ji divê pêwîst e Gaza bi tewatî were çolkirin da xelq ji wê were kirin. Li sedsala bîstyekan yê me bi çavê xwe dibînin çawa bi komelkujî yani yê me bi çavê xwe dibîne ewa fîlm nîne xelq birsîna dimire li nava Gazayê de zarok û zarok. Bo wê dûr nîne ewa dijî Kurda jî pêk. Ewa yek. Ya dudiya mesela dema êrîşa heftê Oktobir pêk hat hetanî niha mesela Fransa ji gotiye Brîtanya, Kanada berî wî çend welatên Avrupa Filistîn wekû dewlet nas kirin û dixwazin nas bikin. Dosyaya Filistîn kete hereketekî de. Li gel ew hemû komelkujî, li gel ew hemû qurbanî heman demê çendîn welatên Avrupa Filistîn wekû dewlet nas kir. Filistîn wekû dewlet nas kirin. Di milekî de jî pêşveçûnekî dosyeyê Filistînî jî çû. Di vir de, di vir de eway min dibînim. Ev qirkirina bi komî çawa dema dijî Ermeniya qirkirina bi komî hat piştra Ermenîstak li Sovyet çêbû. Çawa qirkirina bi komî li dijî İsrail pêk cûleke pêk hat li şerê cîhanê duyem Hitler dewletê İsrail çêbû. Çawa Enfal û Helebce dijî Başûrê Kurdistan pêk hat piştî wî 90, 91 em bêjin 91 raperîn çêbû ev herêma çêbû. İşte qirkirinekî bi komî dijî gelê Kurd pêk bê înşallah ewa rû nede. Li piştî wî hêzên navdewletî kom bibin bêjin pêwîst e ev statuya Rojavayê Kurdistan Başûrê Kurd ya Başûrê Kurdistan hatiye naskirin. Hem Iraq hem navdewletî ew statûya Rojavayê Kurdistan were naskirin de. Eva hegerek. Hegera dudiya jî ji bo ku ewana ev fikrê terorîstî bihêz bikin bo li wî milî va êrîşê li ser Iraqê bikin, biçin Îranê wî milî va ber bi Rûsya va biçin, Kurda bikine qurbanî de. Di vir de hegerek heye, îtfaqa ji bo ku ev tişta pêk neyê, heger rastî ev rewşa cîbicî bibe, cîhana Ewropa, Amerîka bêdeng bibe. Ew dema rêkeftinekî Kurda, Îran, rêkeftinekî Kurda, Îran, Farsekan çêdibe. Rêkeftinekî li gel Rûsya û Sîn çê. Ewa yek. Dudo, heger bi rastî şovîniyeta dewletê Tirk û ew ew şêweyê ewan li 2014 tamûl kirin li gel meselê Kubanê, heger vî dubare nekin, çimkî dubare bibe, gelê Kurd li Bakurê Kurdistan teze hewayê demokrasî, azadî bî dît. Heta tamaşe bike, kesên wekû Mehmet Metînar û geleke kesê din ew parlamenterê di nava AK Partî de bûn. Heta CHP, MHP li ser meselê Kurd hatine deng. Dewletê Tirk nikare wekû 2014 piştîwaniya wan hêzên radîkal bike, qetlîama Kurda bike di nava Sûriyeyê de. Heger vî bike 30 mîlyon gelê Kurd herî kêm nîvî wî 15 mîlyon gelê Kurd wê wê Tirkiyeyê bisûtîne. Yê bişewtîne. Yê Tirkiyeyê wêran bike. Wê demê CHP wê demê CHP, MHP partiyên din ê Kurdayê bêjin ewa tu behsa mafê Kurda kir. Ewa çi ye? Civaka Tirkiyeyê jî vî qebûl nake. Yanî zanî pê re dibêjin dema cin cin divê tu cin ji li bitleke derdixî. Ê Erdogan dev vekiriye. Yanî artık ew ji wê mesele derketiye. Yanî zanî yanî careke din wekû 2000 ew rêya ku Erdogan, Bahçelî, Ocalan dest pê kirine hersê serkirde, hersê seroka şûnda vegerandin nîne. Şûnda vegerin Tirkiye têk diçe. Milet jî, miletê Kurd li Bakurê Kurdistan pêştir tirsan dibû. Yani di êrişa muhtemel ya li ser Kurdan de behsa komelkujî û komkujiyê mezin dikî, rola dewleta Tirkî wê tê de pir kêm be. Belkî bi dizî pişt perdê de alîkarî bide wan hêzan. Gelekî zehmet dibe. Çimkî vekirî nikare bide ji ber tirsa ji Kurdan. Rast e. Na di gelê Türk jî vî qebûl nake. Min bi fikra min wê wê zehmet bibe. Çimkî Türk ji Türk jî ji şer westiyan e. Ma ev pêvajoya ku dest pê kir şûnda vegerandin min fikra min zehmet e. Heger şûnda vegere Tirkiye têk diçe. Tirkiye dirûxe. Gelê Kurd jî vî qebûl nake. Cara pêştir ew meselê Kubanê çêbû ser wî û ser wê dosyeyê Birêz Demîrtaş girtine. Vê vê carî Kurd li Stenbolê, li Enqerê ne tenê nav Bakurê Kurdistan de li nava Tirkiyeyê de seferberiyekî mezin ê şer. Ew dema rêkeftinekî CHP Kurda 100% çêdibe. Ne Erdogan dikare bibe serokkomar, ne AK Partî di hilbijartina de ser dikeve, ne tenê Enqere, Stenbol bajarê din jî hemû ji dest Erdogan diçin. Piştî piştgirîkirina her qirkirinekî bi komî li Rojavayê Kurdistan heger dewletê Türk ne ku piştgirî bike heger bêdeng jî bibe li Tirkiyeyê şoreş çêdibe. Tu dikarî ji kerema xwe re dubare bikî di hedefa yekem ya êrişan de wê kîjan bajarên me hebin? Gelo wê ji Rojavayê Kurdistanê dest pê bike yan aliyê Na na. Na bi fikra min na na Kerkûk na. Yani Kerkûk ewa heştê şabî İran e dewleta Iraq heger ewna Sûriyeyê de ser bikevin wê bên bo Iraq. Kîjan herêmê Kurdistanê di hedefê de ye? Herêmê zanî çane ewana destpêkê destpêkê temaşe ewana destpêkê li mintiqê Kurda Kurdnîşîn yê Rojavayê Kurdistan dest pê nakin. Di wir de ne zemîneyê civakî komelayetî he ne zemîneyekî eskerî he. Ciyê herî zeîf yê Kurda çi ye ew ez dibînim wekû fikir. Wê li li Helebê dest pê kin. Taxê Eşrefiye, Şêx Mesûd ew taxa. Wê li Raqayê dest pê kin. Tu zanî li 2014 vir de bi taybet ew 7-8 sal e. Berdewam xwastine eşîrên Ereba dijî Kurda rakin. Berdewam. Lê Kurda bi Kurda heval Mazlûm Kobanê Kurd bi giştî siyasetekî pir aqilî kirin. Artêşa QSD artêşa Ereb û Kurd û Dûrziya Elewiya yê hemû netewan e hemû ayînan e. Çi min te re tiştekî bêjim belkî vî zêde behs nakim çi eşîretên Ereba hene endamên wê eşîretê beşî wanî herî zor di nava QSD de bûne esker de meaşê baş werdigirin û piştîwaniyekî baş dikin. Yanî Kurda ewna tev li meclîsê kirine, meclîsa gel, tev li hikûmetê birêvebiriyê kirine, tev li eskerî kirine, tev li dîplomasî kirine. Hetanî niha ku ev tişta rû nede, Kurda pir aqilî ew siyaseta kir. Lê evna niha hemû eşîret wan nînin. Yanî di nava wan eşîreta de hinek eşîret hene yanî dikarin vî tiştî bikin. Zanî çane? Heval Bedran zanî min pir dixwazim bi dîqat biaxivim. Min bi hemû rêza min bo gelê Fars û Tirk û Ereb min ewana yê me ewana bi birayê xwe zanîn. Ku dema min behs dikim min behsa wekû netew wan netewa nakim. Di nav wan de xelqek. Şerê me Tirka rawestiya. Piştî 41 sal şer rawestiya. Rast e ew tiştê tu dibêjî li hinek ciya hinek bûyer çêdibin hinek tişt lê şer rawestiya. Ne Türk dixwazin gel me şer bikin ne em. Ama şerê me Tirkiye siyaseta ya li hember Kurda guherandiye ne guherandiye heval heval Bedran zanî çane. Digotin Tirkiye bê teror hetanî me ew nava bi wan da guhartin nêzîkî salek çû. Niha dibêjin çi qardaşlik ve dayanışma komisyon. Komisyona hevrêziyê hevgirtinê û ya birakî. MHP bi xwe Devlet Bahçelî hevalên Dem Partî çûn ew nava guhartin. Yani CHP ji tev li bûye. 51 kes komisyon ava bû. Komisyon dest bi kar bûye. Yani ev prosesî de ji dest Erdogan, AK Partî derkeke artık bûye mesela netewî, mîlî, niştimanî yê Tirkiye û Kurda Bakurê Kurdistan. Li hinek ciya tabî dijminê wî hene. Yani gelek tişt başî bi pêş ve çûne. Şerê me Tirka piştî 41 sal rawest. Şerê me Farsa yani em bêjin şerê me İran. İşte li merhalên tarîxî de ewey Simkoy Şikakê Pêşewa Qazî Mihemed. Axir car herêmekî wekû Rojavayê Kurdistan, Başûrê Kurdistan li Rojhilatê Kurdistan jî ava bû 79 heta 84, 83, 84, 5. Doktor Qasimlo serokê wê herêmê bû. Şerê me Farsa. Piştî wî işte Komala Demokrat demayî de şer rawestandin. Şerê pêja ku İran çêdibû car û bar. Şerê me Farsa ji niha tune. Ewa şerê me Ereba yan jî Iraqê li merhalên tarîxî de li zemanê Şêx Mahmûd û piştra Şêx Ahmed Barzanî, Mele Mistefa, piştî wî ew Mam Celal ew hemû serokên Kurda heta merhaleyekî hat. 91 rawestiya 2003 dîsa dest pê kir rejîmê Saddam rûxandin. Piştî wî 2014 17 dest pê kir. Şerê me û Iraqê yê pêşmerge û Iraq. Di wî şerî de wana dixwast Kurdistan ji nav bibin, mesela bên bo Hewlêr, li Pirdê, li Sihêla, li gelek ciya şikest xwarin, serkeftin nebû. Li Sûriya, li Sûriye car û bar şerê me û Esed çêdibû. Li 2014 min behsê hemû Ereba nakim zanî, beşekî nav wan de ê kur xwe hemû nabine İsmail Beşikçi. Yani bi rastî heger min li ber meselê siyasî neteweyî dîqat nekim, erê derva İsmail Beşikçi çend Türk hatin wek parastina mafê Kurd dikin. Ê xwe ew Daişê ku dihatin beşê herî zor netewê Ereb bûn beşekî wan. Ê bo mesela niha maaşê Kurdistan dibirin bo 10,000 Ereb li Bexda dernayê nayne ser cehde daway mafê Kurd nakin. Bo 10,000 Türk nayne ser cehde Enqerê daway mafê Kurd nakin. Li Sûriye jî wisa. Yani di nava netewên Ereb de. Tirk de di Farsa de jî he ta hedekî meselê şovîniyet dijî meselê Kurd heye. Yê me li ber meselê siyasî bekî bi eşkere yanî destê xwe nadine ser wê birînê de. Em dibêjin beşek di nawan de. Şerê me Ereba yan jî welatê Erebî bi bi rastir merî bêje li Iraqê çêbû 2017. 2014 dema Daeş hat. Yani rast e rêxistinên terorîstî ne netewa xwe he ne ayînê xwe he rast e. Em Daeş bi hêzekî Erebî nizanin. Mexsedê me ewa niye. Lê beşî herî zor tê de Ereb. Zanî? Ya emê me Ereb û Fars û Türk bi birayê xwe. Hayır. 2014 hevde heman demê jî şerê me li gel wan di Sûriyeyê de çi. Niha jî şerê me li gel wan heye li Sûriyeyê de. Niha jî mesele Iraq çi meselê aborî bi şêweyê ciyaciya şerekî sar li hemberî Başûrê Kurdistan heye. Cem bêne nava bêne ser meselê Sûrî. Bêne ser meselê Sûrî. Ewan ew sîstema li Rojavayê Kurdistan heye bi ew şêweya li gel aqletê wan nagunce. Dixwazin ev sîstem birûxîn. Yani Sûriyeyekî nû naxwazin çêkin. Ahmed Şara dixwaze dewletekî İslamî şovînî Ereb çêke. Rojavayê Kurdistan ew sîstemê birêvebirî bo xwe asteng dibîne. Di Tirkiyeyê de jî ew fikre heye. Tabii. Di Tirkiyeyê de jî ew fikre heye. Hêzê navdewletî, hêzê navdewletî hinek fikrê wan ê tarî li pişt serê wan de heye. Di dîzaynkirinê Rojhilatê Navîn de di hinek mesela de bo wan hêza niha ew ê ez dibînim. Diyar e bo wan hêza ew hêzên terorîstî û êsta bo em merhale Trump diyar e bo wan ew hêza baş. Çimkî cemaetê Ahmed Şara Ereb in, şovînî ne. Welatên Siûdî wana piştîwanî dikin. Trump hat li Siûdî û li wan welatên Erebî du trilyon dolar bir. Yani ev hêzana dikare bi asanî bikar bîne. Çimkî li Kurdan nikarin wekû pîwîst dijî xwe bikar bîne. Wele ez te eşkere bêjim. Eşkere. Amerîka raşkawî bêjim. Amerîka, Britanya, Fransa, İsrail dijî pêvajoya aştî. Dixwazin pêvajoya aştî têk bidin. Bo wî dixwazin gelê Kurd siza bidin. Dixwazin li ew ê dest pê kin. Taxê Eşrefiye Şêx Mesûd li Helebê de dest pê kin. Çima li Helebê de? Çimkî ewa baş e esasî ji te pirsim. Madem Amerîka li dijî pêvajoyê ye İsrail welatên din. Niha niha dest pê kir. Eger ev pêvajo nebiya plan û plan û projeyekî wan hebû ji bo Kurdistanê. Yani tiştekî plan planekî we hebû ku pêvajo ew plana wan xirab kir. Planê wan bi fikra min planê wan parçekirinên welatên Rojhilatê Navîn e, ewa Iraq, Sûriye, işte Tirkiye parçe bikin. İsrail dixwaze korîdorê Dawud çêbike. Planê wan ew e av, rêrewê av, Dîcle, Firat, neft û gaz hemû bikine destê xwe li wê ve bibine bo Ewropa. Gelên herêmê berdewam di nava şerekî. Türk û Kurd şer bikin. Ereb û Kurd şer bikin. Fars û Kurd şer bikin. Berdewam di Rojhilatê Navîn de kaos hebe. Şer hebe. Ewana jî li ser wî siyasetê xwe bikin. Yani plana wan e esasî enerjiya Rojhilatê Navîn, gaz û neft û av hemû bo xwe bin. An niha bi taybet bi hatina serokatiya Trump û ew meselê Netanyahu, rêkeftinê Netanyahu Trump di vê çarçovê de. Ew zawey Trump kuştinê dipirse Dijwar Aso dipirse dibêje nava Kurdan de yeketî çewa ye gelo hemî Kurd ji van êrişan ji van xeteriyan hayedar in gelo plan û projeyê xwe kirine yek daxwazê xwe yê netewî kirine yek yeketiya Kurdan. Ez niha tevim. Yan jî sibê sibê du sibe êrişekî çêbe li ser her heremekî Kurd yani fiq nake kîjan herêmî. Gelo hemî hêzên çekdarî yên Kurdan amade ne bibin yek. Tamam. Erê, ewa xeberekî xoş e, belê, yani yekîtiya Kurda xirab nîne baş e û hêzê Kurda wê bibin yek. Lê ez ba wê temam bikim. Te got li kîjan herêmê wê êrişê Kurda bikin. Heleb. Kurdistan nîne. Ciyê Ereb e. Dikarin dora Kurda bigirin. Li Qamişlo vî nikarin bikin, li Kobanê nikarin bikin, li Helebê dikarin bikin, li Dêrezor dikarin bikin, li Reqayê dikarin bikin. Bi fikra min yê di wir de dest pê bikin. Di wê derê de. Ez Ewa yek. Nîşanê hevala ev ciyê zer ku dibînin Şêx Mexsûd ev e Eşrefiye ev her du taxên Helebê ne. Kurdan e. Rast. Reqa Dêrezor Minbic li mintiqê Minbicêş dikarin vî tiştî bikin. Û bi rastî bo meselê pirsyarê wî hevalî bingeya biratiya yekît bingeya yekîtiya Kurda li 2014 hat danîn. 2014 hêzê pêşmerge çûn bo Kobanê li ser Tirkiyeyê Bakurê Kurdistanê. Hêzên gerîla hatine Başûrê Kurdistan, Maxmûr, Kerkûk ewa bû. Hêzên Rojhilatê Kurdistan yanî hêzên Rojavayê Kurdistan di 2014 di êrîşa Şengal qirkirina bi komî ya Kurdên Êzdî her çar beşê Kurdistan eskerî siyasî hemû kir yek. Li 2014 hetanî niha di nava 11 sala de bi taybet ev pêvajoya aştî heger destkeftiyekî herî zêde em behs bikin yekîtiyekî netewî Kurda pir xurt çêkir. Heval Mazlum Kobanê hat Serokê Rojavayê Kurdistan. Li gel Serok Barzanî hevdîtin kir, berî wî jî li gel Serokê Yekîtî Niştimanê Kurdistan Serok Pavel û em bêjin Wafdê Bakurê Kurdistan hemû heval Ahmet Türk û heval Leyla Zana heval Tuncer Bakıran wan yani di, di van 20 sala da bawer bike hingî piştî rejîma Saddam rûxa bi taybet di ew ê çek sûtandinê de yani hemû serkirdayên Bakurê Kurdistan hatin vê derê. Hevdîtin çêkirin li gel hemû serkirda û serokên hukmî partiyan yê Başûrê Kurdistan. Ya din li 2014 nakokiyê ENKS PYD hebûn çareser nebûn. Niha ew rêkeftine şerê ragiyandin rawestiye niha Rojavayê Kurdistan yekîtiyekî navxweyî baş heye. Rast e seda sed hemû tişt belkî bi dilxwazê Kurdan nebe, bi dilxwazê wan nebe, lê ji 2014 baştir e. 2014 hêzê Kurda teze çêdibû. Niha sedan hezar hêzê xwe nê eskerî he. Welatên dinyayê wekû pêwîst Rojavayê Kurdistan nas nekiribûn 2014, pêwendiyê wan wekû pêwîst li gel Amerîka nebû. Di nava 11 sala de gelê Kurd li Rojavayê Kurdistan li gel hemû welatên Ewropa, Amerîka pêwendiyekî baş çêkir. Nûner û li gel Kongres, li gel Senato. Pozîsyona Kurda li 2014 niha tabî hem bihêztir e, hem yekîtiya wan xurt e û Kurda jî fehm kiriye ku dosyayê Kurd yek dosye. Min niha bi rêgeyê we dibêjim, bangawazî dikim. Bo birêz Murad Qaraylan, bo birêz Cemîl Bayik, bo birêz Mesûd Berzanî, bo birêz Pavel Talebanî, bo hevalên Rojhilatên Kurdistanê birêz Mustafa Hicrî û hemû serkirdayên çar beşê Kurdistan birêz Mazlûm Kobanê. Meselê çek teslîmkirin û çek rawestandin dibê baş li ser were rawestandin. Bakurê Kurdistan çek rawestîne beramber Tirk. Rojavayê Kurdistan çek beramber Şamê xwe rawestiye. Teslîmkirina çek teslîmkirina çek. Tu rast rast dikevî xizmetê terorîstê Daeş. Dibe xiyanet û xayîntiya niştiman. Heger tu bifikirî çawa tu di rojhilatê navîn de ku terorîst haqas qetlîam dikin tê çawa çek dayî? Nabe kes behsa çek dayîn bike. Ewa xiyanet e. Çek teslîmî kê bikin? Te nedît ew hevala gerîla digiriya? Çek bi wê bêdeng bibe. Meselê Kurd heger çareser bû pêwîstî xwe bi çek nîne. Wê demê jî hêzên Kurda eskerî dikarin li sînor dest bi sînorê Tirkiye biparêzin. Eskerên Tirk li Stanbul, li Enqere tên, li çiyayên Kurdistanê mehek, du meh, salek dimînin diçin. Dêrsim, Amed, Wan. Hêzên Kurda xwecihî dikarin heger sibê ew pêvajoya aştî serkeft, hêzên Kurda di nava artêşekî niştimanî de mintiqê Bakurê Kurdistan divê Kurd biparêzin. Tiştek bi navê çek teslîmkirin teslîmê kê bikin? Çek dikarî rawestînî. Heger dewlet mesele HPG dikare navê xwe biguhere xwe tewîlê biçe bikeve nava QSD'ê de. Bike nava HRK ya PJAK. Pêwîstiyê Başûrê Kurdistan jî bi hêzê Kurdê Bakur û Rojava heye. Meeş nadin Başûrê Kurdistan, Îraq. Dibê pêwîste bîrê gaz û nift hemû teslîm bikin. Dixwazin Kurda bi temamî birçî bikin. Sibê dikarin tiştê din jî bînin. Bo vê ew temaşe bike li yanî Amerîka, welatên Ewropa li ser qetlîamê Elewiya Durziya çi kirin? Siza li ser Ehmed Şara danîn ne Trump pê re hevdîtin kir. Welatên dinyayê pê re hevdîtin dikin. Gelê Kurd, gelê Kurd bi hîç şêweyekî hêzên Kurda nabe çek teslîm bike. Dikare çek bêdeng bike. Çek bikar neynin. Mesela Kurda çareser bû dikarin Kurd. Entegrasyon çi ye? Entegrasyonê rojê reş qîrê qiyametê. Entegrasyon li gel çi? Li hevhatinekî niştimanî birakiyê divê çê bibe. Li hevhatinekî birakî divê niştimanî çê bibe. Û ew mesela were dîsa bêjin. Rast e, ewana dixwazin qetlîamê Kurda bikin û ez bawer im wê hine ciya jî bikin. Lê serkeftû nabin. Çawa Netanyahu, Îsraîl, terorê yanî li mesela li dijî min Kurdek hebû li Kurdekî xayîn li Îsraîl li dijî me axaftinek kiribû gotibû Remezan Kerîm nizam ser bi kê ye çi ye min çawa piştgiriya Filistîn kir niha jî piştîvanî dikim. Çawa dijî terora dewletê Îsraîl im niha jî dijî wî me. Her ciyekî qetlîamek bê kirin da li dijî her netewekî yê me gelê Kurd dibê piştîwanî bikin çimkî li ser me jî ewa hatiye kirin da. Li ser me jî hatiye kirin da. Bo vê ewana dixwazin wê qetlîamê bikin. Çawa qetlîama dijî gelên Filistînî hate kirin Gaza, çendîn welatê dinyayê hatine ser xet, jimarê wan ji deh de welata derbas dike, Filistîn wekû dewlet nas kirin. Bi taybet Fransa. Ewana qetlîamê dijî gelê Kurd bikin divê bizanbin. Ewana dewleta Kurdî bi destê xwe dirust dikin. Yê me dibine dewlet. Ewa yek. Ewa yek. Du, yê me jî qetlîamê wan dikin. Yê me jî qetlîamê wan dikin. Şam li ser serê wan de diruxînin. Yê me diçin li Şam wana li wê dar da dikin. Şam ser serê wan de diruxînin. Heger dewletê Türk piştîwanî bike Enqere ser serê wan de tê rûxandin. Heger Iraq jî bike Bexda jî li ser serê wan de tê rûxandin. Gelê Kurd li li Başûrê Kurdistan nêzîkê nîv mîlyon çekdar heye. Li Rojavayê Kurdistan nîv mîlyon çekdar heye. Li 30 mîlyon Kurdê Bakurê Kurdistan, 30 mîlyon Kurdê Bakurê Kurdistan herî kêm du sê mîlyonê wî dikare çek bikar bîne. Ew dema hemû gelê Kurd radibe 60 mîlyon e, wekû Filistîn jimarekî kêm nîne. Jimarekî kêm nîne. Ew dema hemû gelê Kurd radibe ser piya. Min bo çi ev bernama li gel we çêkir heval Bedran Dere? Divê heval Mazlûm Kûbanê, hevalên Bakurê Kurdistan dibê bi cidî ji bo vî hazir bin. Planekî wa li dijî gelê Kurd heye. Niha tu jî li Ewropayê li Swîsre divê dîplomasiyekî pir cidî were kirin. Divê helwêstê Trump cemaetên Amerîkî bi tundî were şermezar kir. Divê vir ha bi zimanê tund li beramber Amerîka ew tiştê wan ê ku teslîmiyet li hember Kurda dikin bikin. Ya din jî divê Bakşû Rojavayê Kurdistan li ser qetlamê Durziya Elewiya ew ê ku li dijî Durziya Elewî dikin divê zêdetir bêne ser xeta. Divê me piştîwaniyê Elewiya û Durziya jî bikin. Eway axir heval Bedran ba axaftinê te li bîra te neçin. Seferberiya eskerî niştimanî û xebatkirin li gel navxweyî Kurd da li dervayî Kurd da divê bihêz bihêztir were kirin û divê hevalên Rojavayê Kurdistan QSD hêzên herî şerkar divê bişîne taxa Eşrefiye û Şêx Mesûd. Û heger şerek hate ber derî divê tu vî şerî bikî. Mesele ew hêzana êrîşê Kurda dikin. Divê Kurd dest bi êrîşê bikin ranewestîne hetanî dûrî Kurdistanê bixin. Çimkî tu çiqaskî firset bidî haqaskî bi rêxistin dibin. Çiqaskî firset bidî haqaskî xwe bi rêxistin dikin. Fermo. Niha çavkaniya te çi ye? Tu dibêjî di tekiliyên dîplomatîk de bi hevdîtinên navnetewî re meriv van mijara bîne, meriv tedbîrê xwe bigire. Yanî meriv çawa wana îqna bike ku em di bin tehdîtê de ne? Di rastiyê de heval Bedran zanî ew hêza ku hatiye ser hukm diyar e. Hêzekî radîkal û fikrê xwe ne terorîstî heye. Di du bi kirdarî, bi pratîk ewana qetlîamê Durziya Elewiya kir. Sisê, ewana mafê Kurd, statûya Rojavayê Kurdistan nas nakin. Belgeya herî li ber çavê me êrîşa Donê bû. Niha Sûriye dest bi êrîşê kir. Êrîşa Donê ye. Ême bi çav ewa dibînin. Ya din divê Kurd divê Kurd bi cidî helwêst daynin hemberî Avrupa Amerîka. Di 2014 yê me şer kir. Dizanî min tiştekî bêjim heval Bedran ba bi eşkere bêjim. Bi fikra min divê gelê Kurd siyasetê xwe bigore. Yê me ne welatên Avrupa Amerîka yê me zanî çawa tamaşayê me dikin wekû hêzekî eskerî şerkar. Ne wekû netewek xudan niştimanekî. Ewana me tamaşe dikin, dibêjin dest xweş pêşmerge şer kir, dest xweş şervanan şer kir, ewana tamaşeyê me dikin wekû hêzekî eskerî şer kir, bi taybet yê Rojavayê Kurdistan. Lê spas dikin we şerê xwe kir bes. Dibê em şerê wî bikin yê dîplomasî ku em hêzekî eskerî bo şer bi tenya nînin. Em netewekî Kurd in niştimanê me he Kurdistan. Heqaretekî yek li Kurda wextê ew tiştê Tabii. Ew fikra wan. Tabii. Mamoste Ramazan Kerîm ev 14 sal e vî tiştê dikin. 14 sal e Kurdistanê dikin rojekî bi Salih Müslüm re yan jî bi hêzên sivîl re ê siyasî Tabii. nekirine. Tabii. Ya din divê yê me bû yê me bo wan problema çêkin heval Bedr. Divê yê me xwe bikin problem li ser serê wan. Tamaşa bike Taliban problem bû çûn gel Taliban rêkeftin. HTŞ wata Amerîka Avrupa hêzên demokratîk, hêzên medenî, hêzên aştîxwaz, rêzgirtina mafê jinan, rêzgirtina mafê mirovan diyar e ewana hez nakin wan. Xwe eway niha ewana dikin dijî felsefê wan. Wata hêzekî terorîstî serserî welat wêran bike, dünya yanî welat wêran bike. Bawer dikî rejîmê Beşer Esed yê Saddam jî bi ew şêweya bi kerametê însana neleyst nekire vîdeo pîşan neda. Ev hêzana simêlê wan birîn. Bi eşkere bi zindûyî hezaran kes dikuştin, jin sûkayetî bi jina dikir. Tu bawer dikî Esed li mawey 14 sala ewan nekir. Ewana bi eşkere bi vîdeo bi vîdeo bi kerametê însan. Dîmenê revandina wî hunermendî ew ê doh pê revandin ser ser serê wî dîsa tiştek çêkirin bi rûmeta wî lîstin. Ew jî bi qasî wan dîmenên jêkirina rûyê îxtiyarên Durziyan rast e. Tesîr bû ew qas li rast. Bi taybet bi taybet bû sibê du sibe pir bi hêsanî dikarin lê şêr ser rojavayê bikin ev e ji xwe. Ez bibore Ramazan Kerîm. Hevalê pîroz, niha tu dibêjî bila gelê me ê Şêx Mehsûd Eşrefiye ji wê derê derkevin tiştekî wisa Na na tu tiştê wan nîne. Yê mal malê bawkê wan li wê dimînin. Kurdê tiştê wan nîne. Kurdê Helebê, Kurdê Şamê qismekî wan belkî 300 400 sal e li wê derê ne. Zûda mal û milkê wan hene, dewlemend in. Tiştê wan nîne. Kibar in. Kesekî nikare wana ji mal û milkê wan bike. Kesekî nikare wana ew erdê wan e. Ew taxa wan e. Ew ciyê wan e. Wekî Efrîn. Yani çawa ku tu nikarî Kurdan ji Efrînê derxî tu bêjî bila nabe. Ew ê wê derê ne. Yani gelek pirs hebûn te bersiva hemiya jî daye û Heval Bedran tiştekî ji bêjim bibore. Ba ew fikra neçe. Tu zanî yê me berdewam aştî, aramî, işte li gel Avrupa, Amerîka filan dibê yê me Kurd yan xwe bikin problem min nabêjim yê me bibine terorîst, çalakiyê terorîstî bikin. Xwe yê me gelê Kurd vî tiştî nakin. Bes bi rastî divê me xwe bo Avrupa, Amerîka bikine problem. Ewa yek. Dudu, dudu. Heger nabe ewa divê rêkeftinekî me gel wan çêbe. Yanî dema pêwîstiyê wan bi me hebe, heger Kurd nebûna, ew terorîstana yê li welatên Ewropê sedan çalakiyên terorîstî bikiran. Ew de, ew dema cemaetên xelkên Amerîka, Ewropa, ewana ku nav aramiyê de dijîn di saha serê me Kurda, di saha serê xûna Kurda. Yan divê yê me bo wan bibine problem, yan jî divê yê me rawestin ba problem bo wan çêbe. Heger rêkeftinekî me li gel wan çê bibe divê rêkeftinekî konkretî be. Eway niha siyasetê Trump dike, nûnerî wî Tom Barak dike, welatên Ewropa dike xiyanete dijî felsefe, îdeolojî, dijî şaristaniyetê Ewropa û xiyanete li dijî gelê Kurd. Xiyanete li dijî gelê Kurd. Bo vê divê bi fikra min yê me bi tewawî siyasetê xwe biguhir. Heval Bedran divê Kurd li welatên Ewropa, li Amerîka, bi taybet Ewropa xwepêşandanên sedhezarî bikin. Xwepêşandanên sedhezarî bikin. Yan jî xwepêşandan bikin û heman demê jî divê li parlamentên hemû welatên Ewropa, li yê Yekîtiyê Ewropa bi tundî xebatekî dest pê bikin. Ku gelê Kurd neteweke wekû Kurd û niştimanekî me he wekû Kurdistan û nabe teslîmiyetê ser me ferz bikin bi navê întegrasyonê bo hêzekî terorîstî. Divê di vî milî de yê me xebat bikin. Artıq meselê bi zimanekî nerm, dîplomasî ewa nabe. Divê yê me helwêstê xwe tund bikin. Divê Kurd xwe bikine problem. Çalakiya heftê Oktober ya Hamasê gelê Filistîn xwe kire problem. Problem çêkir ew dema welatê dinyayê hatine ser xet. Ew dema welatê dinyayê hatine ser xet. Dosa Filistîn careke din hate ser evê. Kurd divê xwe bikine problem da bi fikra min. Ca min naxwazim bi hûrdekarî behs bikim. Şervanên Kurd û Ereb ên Qesedê li Dêra Zorê di êrişa çekdarên nenas ve ku xwe weke DAIŞ pênasê dikin ji aliyê wan ve hatin qetilkirin û êrişê ser bendekî wan ê kontrolê kirin. Ev her pênc şervan jî şehîd bûn. Roja 31 yanî sê roj berê êrişekî pêk hatiye. Yanî em di navenda şer de ne. Her roja ku derbas dibe astêya şer ewqas bilind dibe. Xeterî heqeten jî li ber derî ye. Normal Remezan Kerîm însanek xweşbîn e, tiştên pozîtîf dibêje. Ama eger îro derketibe bibêje xeteriyekê cidî li ser miletê Kurd e, tê wê maneyê ku hin tişt hin tiştan hîs dike û hin tiştan zane, agahî girtine û ji rêvaçûna siyasetê ji xwe merû pê derdixe jî. Rast. Hevalekî Tu zanî kerem ke, fermo fermo. Madem ki rewşa pêşmerge nas dike, atmosfera wan jî sibê du sibe wextê ku êrişekî li ser Rojavayê Kurdistanê çêbe, gelo hêzên pêşmerge dikarin werin hawara Kurdên Rojava alîkarî bidin Qesedê? Di rastiyê de zanî Hûn zanin ku pêşmergê roj heye nêzîkê 10,000 çekdar in. Ama tecrübe wan şer tune ye, neketine. Na, na di şerê 2014 de dijî DAIŞ wana şer kir û şehîd jî dan. Meşq û rehênan jî dikin, yanî hêzekî pirçek e. Ewa yek, ewa yê hemû jî Kurdê Rojava ne. Di du hevalên kevnê gerîla ji tê de hene. Ya dudiya heger êrîşek ser Rojavayê Kurdistan bê kirin, ku li Kurdistana Başûr sê hêzên leşkerî hene. Hêzê 80 Partî Demokratê Kurdistan, hêzê 70 Yekîtî Niştimanê Kurdistan, hêzê Partî Sosyal Demokratê Kurdistan he. Fermandariya wan her sê hêza Birêz Mesûd Berzanî, Birêz Pavil Talebanî, Birêz Mehmedê Hecî Mehmûd. Hema ewan hêzana di Wezareta Pêşmerge de hatine rêxistinkirin, Wezîrê Pêşmerge Birêz Şoreş Îsmaîl e û Fermandeyê Giştî jî Serokê Herêm. Kek Nêçîrvan Barzanî ye. Heger êrîşek wa qetlîamek li dijî Rojavayê Kurdistan hate kirin da 100% hêzê pêşmerge diçin. 100%. Niha li wî dilniya bin. Tişta ku te got gava din heqeten rewşekî hestiyar çêkir di nava temaşevanê me ve jî. Belê. Gelek piştgirî dane daxuyaniyê te ya ji bo mesela çek. Mesela îro salvegera komkujiya Şengalê ye, ne? Belê, belê, belê. Eger hêzên gerîla, hêzên gerîla hêjmara wan çi dibe bila bibe ne mesele ye, ji ber ku ê gerîla da hevalê Remezan Kerîm ewek heye. Atmosferekî ecêb, tiştekî efsûnî heye li cem gerîla. Hêjmara wan 10 kes be jî, 100 kes be jî, 5000 be jî ne mesele ye. Navê gerîla bi xwe tirsê dixe nava hêzên dijber. Li Rojhilata Navîn rewşekî wisa çêbûye. Kes hêjmara wan napirse. Mesela di sala 2014 de wextê DAIŞ'ê êrîş kir, wextê gotin gerîla dadikeve, DAIŞ vekişiya. Hatta rêvebirên PDK'ê jî rica kirin ji gerîla, gotin wextê ku hûn dadikevin tên ji kerema xwe re di nava bajarê Dohokê re derbas bibin bila xelk we bibîne. Bila xelk we bibîne cesaret bigire ku Dohokê vala nekin. Wana hemî tiştên pozîtîf in. Eger sibê du sibe ev hêza mezin hêza 50 salî ku millet baweriya xwe pê tîne heqeten çekan berde, sibê du sibe eger êrişê Şengalê bikin em ê çawa bikin? Çeka bernadin heval Bedran. Li bîra te tê min te me hev re diaxivî min ji te re got me got gerîla. Ber dewleta Tirkiyê dane seknandin. Na gerîla min tê bîra te min ji te re got gerîla çek danayne qendîl çol nake û ji te re ji got min got heval Cemîl Bayik yê biaxive li bîra te tê axivî. Çek danayne qendîl jî çol nake. Zanî ta mesela Kurd em nikarin lê belê de ew biryara wan e em nikarin tiştekî bêjin. Na zan na min eway we xwendina way min tu min dipirsî çek bi tewatî teslîm nakin qendîl jî bi tewatî çol nakin ta meselê Kurd çareser be min li vir nabêjim ebediyen ku rojek ew qendîla çol dibe ku gerîla heta hetê li wê nem ta meselê Kurd bi temamî çareser nabe ew tişta ne mimkun. Ew yek du min pêm wan niye ew gerîla çek bibin teslîm bikin biçin wê derê. Rojavayê Kurdistan pêwîstiya wan pê heye, Başûrê Kurdistan heye, Rojhilatê Kurdistan pêwîstî pê heye. Zanî ewa ewa yek. Tabî ku pêvajoya aştî birêz Ocalan Serok Ocalan azad be, birêz Demîrtaş azad be, destûrê de mafê Kurda were dayîn da ew nexşerêya navberî Kurda Tirka hereketê Kurd û dewletê Tirkiye cîbicî bibe taban gerîla bi ew şêweyê çekdarî li çiyayê Kurdistanê mana manawayê xwe manayê xwe namîne. Lê em bêne ser vê mesela pirsa te kir. Di rastiyê de min bîra min tê li sala 2008 bû nebû yan de bû di merasîmekî de çend hêzên çend gerîla hatine Silêmanî de merasîmek hebû. Dema derketine pîşa gel genc bûn jî ha. Moralekî pir cidî hebû. Te dît dema şikeftê gerîla hatin ew xelqê wê derê bû çi moralek çêbû. Çimkî gerîla jin zarokê wan nînin bi bê meeş şer dikin, xebatê dikin û 50 sal e jî li wan çiyayê Kurdistanê ne wekû pepû wekû pepûlê xudan e, wekû milyaket. Carê caran tabî niha jî mesele Pêşmergeyê Kurdistan, şervan, gerîla min yek hêzekî li ser yekekî bilind nakim. Gerîla, pêşmerge, şervan hemû yeksan in min wekû yek çavekî sêr dikim. Li wextê xwe carê caran pêş salê 1991 jî dema hêzê pêşmerge bi ew şêwaya dihatine nava bajar û bajaroka bi ew şêwaya xelk tamaşe dikir. Niha jî hêzê pêşmerge pîroz in, şervan jî. Hêzê gerîla manewiyeteke. Heval Bedra niha li TikTok, Instagram tamaşe dikî dawetên Kurda, şayiyên Kurda li Kazakistan, li Rusya, li Kirgizistan, li Ukrayna. Li welatên Ewropa nava diaspora de hemû stranê gerîla dibêjin, cilê gerîla bi ber xwe dikin. Gerîla manewiyetek e. Stranê gerîla dibêjin, gerîla moralek e. Li serî çiyayê Kurdistanê bin hîç tiştekî nekin, ku tenê li wê derê bin gelê Kurd îrada xwe li ser pê. Dema mesela Kurd çareser be jî gerîla li wê bêne xwarê da jî yanî ku gerîla temaşe bike dema zanî ku çekê xwe datîne di Kurda de şikestina îrade û moral çê dibe. Zanî wekû şikestinekî îrade û moral çê dibe. Bo wî min li gel yanî rast e dema gerîla hatine Maxmûrê de hatine Kerkûkê de çi moralek çêbû. Ew dema Birêz Mesûd Berzanî Serokê Herêma Kurdistan bû Serok Barzanî bi xwe Maxmûrê çû li gel wan hevdîtin kir. Gelê Kurd jî li Başûrê Kurdistanê, Pêşmerge jî dema gerîla dît zêdetir şerkar bûn. Niha nimûne Xwedê neke heger qetlîamek tiştek li dijî Kurda çêbe li Rojavayê Kurdistan 1 mîlyon eskerê xwe jî hebe. 1 mîlyon ku şer bikin dema xeber bê bêjin 20 pêşmerge hatiye yanî moralekî gelekî mezin çêbe. Şer bi çi tê kirin da? Şer bi moral tê kirin. Bi îrade tê kirin. Bo wê çi pêşmerge biçin aliyê birayê xwe bikin li şervanan li Rojavayê Kurdistan, çi şervan bên aliyê pêşmerge bikin, ewa îrade û moralekî çê. Xwe dema ew hêzê pêşmerge çûne Kobanê bi heman şêwe. Îrade û moralekî pir cidî çê. Ferman. Ez bername em bername bigirin tu gotinê xwe dawî bibêje di vê navberê de ez gelek spasiyê xwe pêşkêş dikim ji bo Selaheddîn alîkariya aborî ji me re şandiye û her wiha Kerem Şen bûye endam û hûn her hebin. Heval no ez ji we rîca dikim hema hemû hevalê ku îmkanên we heye ne bibin endam û bibin abone. Endametî muhîm e ji ber ku em piştgirî didin hevalê xwe yê din ên rojnameger em dixwazin vê kanalê hinek mezin bikin. Plan û projeyê me hene û her Endametiya we dibe, abonetiya we dibe, alîkariya we ji bo me girîng e. Ev kanal ya we ye yanî hûn bi xwe pêş dixin, hûn bi xwe pêş naxin êdî ew derdê we ye. Kerem ke Remezan Kerîm em bernameyê digirin hema tu gotinê xwe yê me eh yê me berê behsa ew çalakiya heftê Oktober kirin welatên ku Filistîn nas kirin mesela Îrlanda, Norwêj, Îspanyol, Ermenistan û çend welat jî bi rê ve ne. Min bo çi behsê ewa kir? Rast e şer çêdibe, qurbanî têne dayîn de. Lê hine cara tu bi dîplomasî, bi aştî nikarî tiştekî bi dest bixî heger şer nekî. Bawer bike heger şerê şoreşa Îlon nebiya ya Mele Mistefa Barzanî 61 ta 1970 otonomiya Kurdaş salê heftê nedihat naskirin. Heger şerê gerîla 41 sal nebiya dewleta Tirkiya îro jî ne nedate ser xet bi em şêweya dest bi naskirina mafê Kurda nedibû. Heval Bedran dixwazim di vir de ronkirnaweyekî bidim. Ne min û ne tu ne yê me dikarin bi navê PKK biaxivin ne jî dikarin ew biryara bidin. Mesela ew ê ez dibêjim, ew ê ez dibêjim. Dema qetlîama Dûrziya Alewiya çêbû, dema qetlîama Dûrziya Alewiya çêbû, ew yek didu bi fikra min, ew ê xwendinewayê min, gerîla niha, gerîla niha ku ev qetlîama Dûrziya Alewiya dîtin, gerîla niha bi fikra min pozîsyona xwe, yanî şer dijî Tirkiye rawestandine, bes di fikra wan de dibêjin pêwîstiyê me min wa dibînim pêwîstiyê Rojavayê Kurdistan bi me dibe. Heger sibê Birêz Abdullah Ocalan Serok Ocalan derkeve bê parlamena Tirkiyeyê jî azad be meselê Kurd jî bi tewatî çareser be ew hêzên gerîlayê ku 40 sal şer kirine 30 sal 20 sal ew tecrübeyê wan tabî li Rojavayê Kurdistan pêwîstî pêwîstî bi wan dibe. Eway min dibînim min bawer nakim ew hêzana biçin çek teslîmê dewletê Türk kin biçin li malê xwe rûnin. Di rojhilatê navîn de bêçekbûyîn xwe kuştine wekû ew e tu serê xwe bibî bidî ber. Wekû berxekî bibî ber çaqû da. Salê ev sal, ev sal, eway axir bêjim. Sala 2025. Eway min dibînim pêvajoya aştî li Bakurê Kurdistan, pêvajoya birakî wê merhale merhale biçe pêş. Heger Birêz Erdogan Serokkomarê Tirkiye, Birêz Devlet Bahçelî dewletê Tirkiye ku ewana nabêjin her kesekî li Tirkiyeyê dijî wekû hemwelatiyê Tirkiye. Nabe ferq û cawazî navbêrî Tirk û Kurd bikin, divê yeksan binêrin. Û ewana nabêjin birayê me yê li Îraq û Sûriye. Her hegerek dijîtiya Kurda di xaka Sûriyeyê de, Îraqê de, Rojava Başûrê Kurdistan de heger bê kirin, heger dewletê Tirk piştîwaniyê Kurd bike, hem dewleta xwe diparêze hem dibe împarator. Di Rojhilata Navîn de dibe împarator. Dil û derûnê hemû 60 milyon gelê Kurd qezenç dike. Bes heger wekû 2014 bike, hem dewletê xwe dirûxe, hem hemû gelê Kurd ji dest dide, hem jî Tirkiye ji nav diçe. Heman şêwe oqmeta Şam, Dîmeşq. Heger sîstemekî federasyon ne navendî ava bike, bi xwe jî li ser hukum dimînin û Sûriya jî ber bi pêş ve diçe. Bes ev siyaseta ku berdewam be, ewana li Şam namînin, bi xwe jî dirûxin. Di vê rewşê de divê Îran, Tirkiye, Îraq piştîwaniyê gelê Kurd bikin û divê welatên Ewropa, Amerîka jî piştîwaniyê gelê Kurd bikin. Bi bê Kurda Rojhilata Navîn bi tewatî wêran dibe û careke din jî min dawa li heval Mazlûm Kobanê dikim û dawa li hemû hêzê Kurda dikim. Bira wekû 2014 neve, 2014 dema qetlîama Şengalê çêbû ya Kobanê çêbû ya me got çawa ev tişta çê. Dema em gerîla bûn li çiya gurişme notê serok dihatin têbîniyên hevdîtinê. Serok digot qetlîamên wekû Helebce, Enfal, Dêrsim dikare dubare be. Tê bîra te notên serok dihatin digot heger he dubare be. Me wa zanbû rejîmê Esed rûxa bibûre. Me wa zanbû Sadam rûxa xelas careke din qetlîam çênabin. Sadam Helebce, Enfal, Komelkujiyê Barzaniya me wa zanbû bi rûxandinê Sadam artık qetlîam nema azadî çêbû. Bes me nizanbû ku 2003 2014 11 sal derbas bû careke din qetlîam çêbû. Wata heval Bedran mesele di rûxandinê sîstem de nîne. Fikrê qirkirina bi komî li dijî gelê Kurd ew fikra zindû ye. Bi rûxandinê Esed me wa me dîsa jî ne di raya giştî dinyayê de. Me got Esed rûxa kuştin li Sûriyê radiweste. Ne wisa. Xerabtir bû. Xerabtir bû. Ew fikra heye. Zindû ye. Bihêztir dibe. Nabe yê me xwe bixapînin bêjin wale xilas qirkirinê bi komî çênabe. Li dijî Elewiya Dûrziya kirin nayê mala me de. Na. Hedefa yekê ji Dûrziya Elewiya xerabtir em in. Bo ku me di xew de negirin, o bêjin wale me nizanbû. Me qet tesewur nedikir. Me me bawer nedikir tiştekî wisa be. Ewayê niha ew bernameyê min û tu dikin zengeke zeng e. Hişyariyeke. Çawa mele bang dide, azan dide divê warê nimêj bikin. Çawa sîstemê kinîse ew zenga lê didin divê dema wî hatiye. Eva zengeke, eva azaneke, hişyariyeke li bo gelê Kurd ku hazir bin qetlîamek li dijî Kurda birêve. Mekevne xew da, mekevne rêhewatekî da. Û bi fikra min li vir ha Kurd divê dîplomasiyê bikin, divê siyaset bikin. Bes divê yê me bi eskerî xwe xurt bikin û divê li gel Ewropa, Amerîka uslûbê xwe bigorin. Yê me hêzekî eskerî ne, gelê Kurd rast e hêzek hêza wî eskerî he, şer dike xwe diparêze, lê pêş wî yê me netewekin Kurd in û niştimanê me he Kurdistan e. Gelek spas. Gelek spas. Remezan Kerîm mala te eva ji bo tevlîbûna te. Gelek pirsên hevalê me jî hebûn bi qasî ku ji destê me hat me pirsê wan ji te pirsî. Ez hêvî dikim ku miletê me carekî din bi komkujiyê mezin re rû bi rû nemîne, şer dernekeve. Li her çar perçeyên Kurdistanê wisa pêvajoyê aştiyê bidomin, elbet her tişt ne di destê me de ye. Hêzên dijberî me, hêzên xêrnexwaz jî hene. Hevanno spas dikim ji bo abonetiya we jî, endametiya we jî her hebin. Bi hêviya rojên xweş, azad, dem baş, xatirê we. Gelek spas, xatirê we. Bijî Kurd.